Çûyîn tenê hiştin sosina xwezî û xeman pelê daran min weşiyan zuha bûm benda temam konê me ji hêviyan çêkirî winda bûm berba bûm kavilê xwezî û xeman yar yar yar. Cara yekemîn em hatin Hewlêrê vê ahengê em dardixine wek weşanxaneya Ava. Berî 4-5 heyvan me dest bi vî karî kir. Me 11 çap em 11 çap me darxistin çi destan, roman, helbest, çîrok. Ji nav wan 4 berhemên mamoste Ronî Elî û destana Mihemed Henîfe ya Emar Kalo. Pêşerojê de nêzîk dem em ê heyva çaran pêşangeha ya Hewlêrê ya navdewletiya pirtûkan em ê hazir bin. Bi rastî di vê demê de belkî hinkî rewşa welêt xerab e, belkî me karibû me hewl da di vê çerçoveyê de em karekî wisa darxin. Ji bibin wek xelek di mabêna nivîskar û mavênê xwendevana de. Hinkî xwe wek xwendevanekî belkî min zehmetî dît wek nivîskarek gava berhemek çap dike li Ewropa ez dimînim li Danîmark. Min zehmetî dît çawa ez ê pirtûkekê ew pirtûka ew nivîskarê li Rojava yan li Başûr ez ê bi dest xime. Bû sebebek ku min kar bi va kara çêkiriba, va kara dest pê kiriba min û mamoste Ahîn li Omer rêvebera navendê li Kobanê. Bi hêvî ne belkî em pêşerojê de kar xweştir û baştir bikin. تخيفني نبرات الاستغاثة من حزام الأمان وكلما سقطت في بركة جبني نجدة وكلما سقطت في بركة جبني نجدة إني أختنق حسبتها فخا تحت قنبلة أخرى ستنفجر لا محالة في حبال صوتي. كم من شهيد كان ضحية الفحولة في مسالك تحرير الرغبة من اخطبوط القهر، كم من جندي ابتلع سنارة الثورة وكان نعش الدم على خطوط المبارزة بين أمس ولد من خاصرة الدم وغد يحمل من الدم في مآكل الانتظار. Tenê hiştim yar tu çûyî nîv kuştî ji xweziya xwe mam ji ar û war bêre hiştin ez kirim kurê xema çima çûyî yar te hiştin nîv kuştî ji xweziya xwe mam ji ar û war bêre hiştin ez kirim kurê xema yar.